Aktîvîsta Tevgera Jinên Azad TJA'yê Salîha Yat diyar kir ku têkoşîna gelê Kurd gihiştiye qonaxeke giring û got, Jin divê di her qonaxeke têkoşînê de cih bigirin. 30 sal in ji jinên Kurd bi pêşengtiya jinên Kurd li Kurdistanê li cîhanê şerekî pir mezin hat qewimandin û jin pêşengtiya jiyana nû, fikra nû dê azadiyeke çawa bibe, dê jiyaneke çawa demokratîk, kolektîf, ekolojîk ava bibe pêşengtiya vê kirin. Îro merhaleyê em hatine merhaleyekî gelek girîng e. Her çiqas em bibêjin kêmasiyê wê, her çiqas Ne li gorî bendewariyan be jî dîsa em dikarin bibêjin destkeftiyekî pir mezin heye. Ev du salên dawî bi taybetî bi pêşengtiya Birêz Ocalan em bibêjin bi pêşengtiya wî bi parastina destkeftiyan de pêvajoyeke gelek girîng tê meşandin. Îro jî ev encama merhaleya wê têkoşînê, wê parastinê ye ku em îro em bibêjin bi qanûnekî re rû bi rû mane. Û dîsa jî em weke gelê Kurd, taybetî jinên Kurd li Amedê dengê xwe bilind dikin û daxwaziyê xwe bi her awayî li vir tînin. Be û em hemî jî pir bi hêvî ne. Yanî weke jineke Kurd, weke endama çandê ya jinek Kurd, weke keseke aktîvîst jî, weke endameke TJA'yê jî em pir bi hêvî ne. Îro em qadeke îfadeyê dibînin û mafê xwe bi rêya demokrasiyê û bi siyasetê tînin ziman. Helbet ji bo me ne qedandin e. Destpêkek nû ji bo înşayê ye, ji bo civaka azad e, ji bo azadiya jinan e, azadiya hemû zindiyan e, bi fikreke ekolojîk parastina jiyanî û zindiya tevahî ye. Ji bo vê ne bêhêvîtî, ji bo me hemûya pêvajoyeke.